Mizgîn Xelîl cîgira Serokatiya Encûmena Cîbicîkar ya Kantona Firatê. Ji xwe wekû mijar destgirtin pergala hevserokatî yanî pergala hevserokatî çi ye, ji kê derkê hatî, tê çi wateyê. Demê ku mirov vê mijareyê nîqaş dike zaten ji xwe wekû berhemekî şoreşa 19 Tîrmehê, berhemekî şoreşa Rojavayê Kurdistanê wekû pergala hevserokatî di vê derkê şênber bû. Beriya wê jî em dikarin bibêjin ji 2005 de li gelek cihên dîtir pergala hevserokatî bi rengê hevserokatî hat meşandin. Yanî çi li Bakurê Kurdistanê çi wekî din li gelek cihê din bes tenê di asta hevserokatiya bilind yanî a giştî de dihat meşandin. Li vê derkê demê ku mirov dibê pergala hevserokatî tê çi wateyê, çima pergala hevserokatî, çima pêwîstî pergala hevserokatî hatiye dîtine. Jixwe Yanî mirov dikare bibêje bi salên dirêj yanî jinan pêşengtî dikir yanî mirov vegerê dema newlitîkê yanî di newlitîkê de zaten ji xwe wekû hevsengiyekê di navber û jin û mêr de meselen jinê pêşengtî ji bo tevahî qadên jiyanê dikir him bi rola xwe ya dîrokî em dikarin bibêjin malovanî ji bo tevahî mirovahiyê dikir di asta em dikarin bibêjin di asta Rojhilata Navîn de yan meselen wekû li Mezopotamyayê yanî rola jin, girîngiya jin di wê derkê de dihate diyarkirin. Em dikarin bibêjin di hundirî şoreşa Rojavayê Kurdistan û berî wê jî yanî di Tevgera Azadiya Kurdistan de kedekî jin çêbû di hundirî vê şoreşê de. Belkî cudahiya şoreşan bi giştî gelek şoreş hatin çêkirin di asta cîhanê de hatin çêkirin. Cudahiya şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê ew bû ku jinê pêşengtiya vê şoreşê dikir. Yanî zaten ji xwe tê diyarkirin her şoreşekê pêşengê xwe hene. Şoreşa Rojavayê Kurdistanê jî pêşenga wê jin bû a ku bîtir em dikarin bibêjin ev şoreşa şênber kir, xwest ev şoreşa li tevahî dinyayê belav bibe û bi rengekî cuda ku bîtir bi temsîla wek hev ku jinê tê de cihê xwe digirt. Careke din tendirî vê şoreşê de bi rastî jî jinê dikaribû demxa xwe, mohra xwe li dîrokê bixista. Demê ku mirov bibêje hevserokatî tê çi çi mane yan meselen wekû pênase hevserokatî çi ye? Pênasekirinê wê û tarîfkirinê wê bi vî rengê yanî du zayend bi hev re ji cinsên cuda bikaribin bi hev re biryar bistînin, bikaribin bi hev re xebatekî hevbeş bikin, bikaribin bi hev re bi rihekî komînal, bi rihekî bi hev re bûnê, bi rihekî parvekirinê bi hev re bikaribin biryarên stratejîk yan em bibêjin di mijarên stratejîk de bi hev re nêrînê xwe bi yek kin yanî. Em dikarin bibêjin hevserokatî tê maneya meselen em bibêjin li dijî pergalên desthilatdar, li dijî pergalên zayendperest, li dijî pergalên hanê ku ji xwe re azadiya jin wekû astengî didîtin, jin di nava çar dîwaran de dihiştin, hîro li beramberî wan bi giştî bi hev re ku bikaribin Li ser esasê siyaseta netewa demokratîk ku rengê siyasetê jî were guhertin. Ji ber ku em dizanin di siyasetê pergalên desthilatdar de bi taybet piştî ku şaristaniya kapîtalîst û şaristaniya a desthilatdar hate avakirin, piştî wê jin hate dûrxistin ji her derê yanî. Em dikarin bibêjin 5000 sal koletiyekî demdirêj li ser jinê hate meşandin bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê re, bi şoreşa Kurdistanê re, bi tevgera azadiya jin re em dikarin bibêjin jinê rengê xwe guherand û jinê tekoşîn kir ji wî ku bikaribê siyaseta heyî jî biguhêrê. Ji ber ku di sîstemên desthilatdaran de her tim siyaset aîdî zilam e. Yanî jin îşê xwe bi siyasetê tune, jin siyasetê nizanê, jin nizanê siyasetê bike yan nizanê ev tiştana gişkî dûrî jin in. Tenê jin meselen di çarçoveyekî teng de a hundir male yan meselen wekû amûrekî bikaranînê tê bikaranîn di zihniyeta şaristanî ya kapîtalîst û desthilatdar de bi vî rengî bû. Lê li ser esasî mebde û pîvanên netewa demokratîk, li ser esasî pergala modernîteya demokratîk ji te zaten ji xwe karê ku jin bike diyar bû yanî. Netewa demokratîk li ser esas û li ser prensîbê yek jî azadiya jin, yek jî li ser esasî civakekî demokratîk, li ser esasî azadiya jin û li ser esasî civakekî em bibêjin ji te. Me got demokratîk, ekolojîk û azadiya jin. Yanî va prensîbên esasî ne, yanî xalên pir girîng in. Bêyî vana, bêyî azadiya jin ne pêkan e ku pergala netewa demokratîk bi ser bikeve. Yanî beriya ku tu civakê azad bikî, beriya ku tu pergala netewa demokratîk yan beriya ku Netew azad bibin yanî berî her tiştî gerek dikê ku pirsgirêka jin were çareser. Yanî ez dikarim bibêjim ji ber ku wekû model modelekî nû bû yanî ti kesekî belkî texmîn nekir me got jî yanî di sîstemên desthilatdaran de di sîstemên em dikarin bibêjin mêrsalarî de yanî baviksalarî de Bi xwe yanî tek sîstemekê, tek sîstemekî hakimî ku bikaribe civakê bi giştî bi rê ve bibe ew jî pergala zilam e yanî bikaribin serwerî xwe bikin ji te jin ne tiştek e û jin tenê bi karê malê re wê mijûl bibin. Lê ji te siyaset hate guhertin yanî ne tenê siyaset karê mêr e û jin wê dûrî siyasetê bikeve. Ji xwe di vê şoreşê de jî hate diyarkirin ku jinê di tevahî qadên jiyanê de bi taybet wekû YPJ ku mohra xwe li vê şoreşê xist û ku bû nimûne ji bo tevahî cîhanê bi giştî yanî pergala jin êdî li her derê gerdûnî bû pêşengtiya jin ji bo şoreşê di têkbirina DAIŞ'ê de di têkbirina terorê bi giştî de rola jin wek ku di qada leşkerî de hate diyarkirin di heman demê de di qadên diplomasî de di qadên siyasî de di qadên perwerdehiyê de di qadên bîrdozî de di qadên ramyarî de Di hemû aliyan de yanî rolekî xwe yê stratejîk û dîrokî hate leysandin. Ji bo vê yekê piştî wê zaten ji xwe 2013 û şinba pêk ji bo pêkanîna wê me got yanî erdiyake xwe zemînekî xwe bû hîra hîcar ji bo pêkanîna wê jin û tevahî em bibêjin kesên ku di hundirî pergala netewa demokratîk de kar dikirin li ser esasî mebde û pîvanên azadiya jin ku em bikaribin Ne tenê hîro biryar bi destê zilam werin girtin yan tek sîstemekî hakim hebe ew jî sîstema zilam be ji ber ku li ser esasî pergala azadiya jin dibe ku pergalekî hevserokatî ew ya were pêk anîn ew were meşandin ji bo vê yekê bi tekoşîna jinan bi bi em dikarin bibêjin bi xebata ku jinan li vê derkê kirî û bi salan di nava wê tekoşînê de ne dikaribûn li vê derkê wekû di pêkanîna wê de rolekî bilîzin. Zaten çixwe destpêkê ji ji hucreya herî biçûçik de dest pê kirin. Yanî ji komînê ez dikarim bibêjim ji ji belde, ji nahiye wekû em dikarin bibêjin rengên cuda meselen yanî li her derê meselen li ciyekî ku li kê derkê xebatekî giştî hebe jin tê de wekû hevserok cihê xwe dilîzê yanî êdî Siyaseta komînalbûyînê, siyaseta bi hevrebûnê, siyaseta ku bikaribin pir rengî, pir nêrîn meselen bi giştî derkevê, ew ya hate esasgirtin yanî rengê komînalîzbûyînê yanî rengê hevbeşbûyînê, rengê bi hev re karkirinê, rengê ku ne tek biryarek bê bi hev re em ê biryaran bistînin. Yanî kesek nikare tenê çarenûsê welatekî yan çarenûsê bajarekî yan çarenûsê îşte tiştekî bi xwe bi tena serê xwe diyar bike. Em ê bi hev re bikaribin bi rengî ekîb bi hev re bikaribin biryarên stratejîk em ê bi hev re bikaribin ne tenê yanî kar û xebat bi giştî bidin meşandin. Bêguman ekîd e yanî em dikarin bibêjin wê Em nabêjin yanî tam wê ji ber ku modelekî nû ye ji ber ku ji bo civakê jî zehmet bû hinekî bi taybet ji bo mêr hinekî zehmet jî dihate dîtin çawa wê meselen jin bi wan re û bi hev re hevbeş biryaran bigirin yanî ev zû zû nedihate qebûlkirin jî lê tekoşîna wê jî dihate meşandin ji destpêka wê hinekî zehmetiyên wê hebûn yanî ji ber ku tek li li Bakur Rojhilatê Sûriyê ev pergala kete pratîkê û hate pêk anîn meselen di di pergala yekemîn û ku model wekî wê tune bûn li vê derkê hate pêk anîn yanî li vê derkê kete pratîkê ji ber vê hinekî zehmetiyên wê jî di destpêkê de hebûn yanî di pêk anîna wê de bi hev re karkirinê de hinekî zehmetî hebûn. Û a ku niha li me dikeve wekû bi taybet li kê derkê pergalên hevserokatî hebin yan li kê derkê pergalekî bi hev re karkirinê hebe, ji her tiştî zêdetir û ji her tiştî girîngtir em dikarin bibêjin di halî nîtelikbûyînê de, di halî newîyeta wê derxistin de yanî dagirtina wê. Yanî em dikarin bibêjin tekoşîna jinan zaten ji xwe. Ev bû 50 sal yanî nîv sedsaliyeke dest pê kiriye. Jinan tekoşîn kir ji bo ku bikaribin qalimên qalibên pergala desthilatdar bi taybet 5000 sal ku jinê koletî, bindestî, zilm, zordarî bi giştî li ser hate ferzkirin û jiyan kir. Ev tekoşîna ku tê kirin ji bo ku em bikaribin ev qalibên pergalên desthilatdar, pergalên kapîtalîst, pergalên ku ji te azadiya jin ji xwe re asteng dibînin yan dixwazin her tim desthilatdariya xwe di serî de li ser jinan ferz bikin û jinê kole bikin. Ji te vê pergalê tekoşîna jinan careke din Jin vê tekoşîna jinan li her derê şênber kir yanî. Ji her kesî re da îspatkirin ku tenê jin ne a malê ye, ne jin amûrekî bi kar anînê ku em wekû dixwazin em bi kar bînin. Jinê di hundirî vê şoreşê de xwe îspat kir, di hemû qadan de kar û xebat kir, tekoşîn kir. Tekoşîna xwe hîro diyarî tevahî jinan kir yanî. Ji hemî jinan re îspat kir. Tevgera Azadiya Jinan ji hemî jinan re îspat kir ku ez ne tenê ji bo xwe tekoşîn dikim, ez tekoşîn dikim ji bo bikaribim we tevahiyan rizgar bikim ji ji em bibêjin ji ji koletî, ji bindestî, ji zilmê, ji zordarî, ji pergalên hanê ku azadiya jin ji xwe re asteng dibînin. Bi giştî li ser vî esasî ev tekoşîna da destpêkirin û bi rastî jî em dikarin bibêjin ev teko ev Pergala hevserokatî bi taybet ji bo jinan wekû destkeftiyekî ye yanî destkeftiyekî ku jê neveger e yanî gerek dikê ku ev ya werê mezinkirin gerek dikê ku hîn bîtir tekoşîn werê kirin ku em bikaribin bi rastî hemû xalên wê dagirin him alî wê yî ramyarî him alî wê yî bîrdozî him alî wê yî îdeolojî bi giştî em dagirin ku em bikaribin bi rastî jî yanî wekû zemînekî ji bo tevahî jinan pêşkêş bikin. Ê jinê di hundirî pergala hevserokatî de kanibû va qalibana bi giştî ji te bişkînê yanî hilweşînê qalibên kapîtalîzmê, qalibên desthilatdarî, qalibên qalibên faşîzmê, qalibên dagirkerî bi giştî dikaribû vana bi giştî bişkînê û li ser wê esasî li ser ezazî mebde û pîvanên azadiya jin, civakekî ekolojîk ku bikaribin hevsengî di navbera jin û zilam de, hevsengî di navbera xwezayê de bi her rengî bikaribin tekoşîn bikin. Ji bo vê yekê ev destkeftiyek e û tekez wê di xeta berxwedanî de, di xeta tekoşînê de, di xeta serkeftinê de tekez li ser esasî mebde û pîvanên azadiya jin ev tekoşîna wê were mezinkirine ku em bikaribin bi rastî jî di alî pratîkkirina wê de, di alî mayîndekirina wê de, di alî jiyanîkirina wê li her derê de Ev tekoşîna ku em bikaribin em e bikin ji bo ku em bikaribin bi rastî jî him bikin malê tevahî civakê, him gerdûnî bikin, him bikaribin vê sîstema xwe biparêzin. Yanî em dikarin bibêjin jin bi xwe jî yanî em dikarin bên hîro li her derê demê ku tu dikevî saziyakê yan tu dikevî desteyekê yan tu dikevî em bibêjin saziya kemê ê rêvebirê ew rengî hevbeş, ew rengî bi hev re karkirinê, ew rengî bi hev re parvekirinê, ew rengî ku werin biryarekê bigirin bi hev re bigirin. Wê çaxê cudahiya xwe yanî û em dikarin bibêjin yan nihêrandinê civakê li ser, nihêrandinê civakan li ser yanî belkî Bi bi rengekî me got çawa ku destpêka xwe hinekî zehmetiyên xwe hebûn di pêkanînê wê de, hinekî di qebûlkirinê wê de, hinekî zehmetî hatin jiyankirin. Lê hema bi bi jiyanîkirina wê re, bi pêkanîna wê re, bi pratîkkirina wê re tiştekî din jî derkete ortê ku hîro wela ez ne tenê çar dîwar li ser min hatine ew kirine yanî evna ji min re hatine diyarkirin ez dikarim siyasetê bikim ez dikarim gelek xebatan jî bikim yanî ne tenê di çarçoveyekî teng de ku ez a malê me yanî ji jinan bi giştî re hate îspatkirin û hate yanî wekû tiştekî derkete ortê ku êdî ne tenê ez a malê me û ew desthilatdariya ku 5000 sal li ser min hatî ferzkirin ez dikarim xwe jî rizgar bikim yanî qalibên koletî qalibên bindestî qalibên Zihniyeta baviksalar û zayendperest bi giştî ez kanim bişkînim yanî. Ev ya bi taybet ji jinan re hate aşkerekirin ji ber ku li pêş çav bû yanî. Meselen di qadên perwerdê de, di qadên siyasetê de, di qadên leşkerî de, di qadên bi her rengî û cihekî ku bê jin mabû tune me got ji komînê de hetanî asta bilind yanî bi giştî işte. Ev xebata dihate kirin. Fe ji bo vê yekê rengê siyasetê hate guhertin. Yanî guhertinekî bingehîn di rengê siyasetê de hate çêkirin ew jî siyaseta netewa demokratîk bû ku li ser esasî mebde û pîvanên azadiya jin bû. Ne tenê di nava kar û di nava saziyan de ev ya derbasî mal jî kir meselen. Di mal de jî meselen û Rêber Apo pergala hevjiyana azad jî pêş xist. Hevjiyana azad yanî Li her derê hevjiyan azad, li her derê bi hev re bûn, li her derê bi hev re karkirin, li her derê du cinsên cuda ku bikaribin bi hev re kar bikin ev ya bêguman Rêber Apo ev ya bi giştî pêş xist û hîro jî meselen di hundir mal de jî tesîrekî xwe û bandorekî xwe çêkir meselen. Di mal de meselen hevjîn ne tenê meselen bibêjin mêr û jin û hevjîn yanî hevjînên hev bi hev re meselen biryar girtin, bi hev re meselen Em bibêjin bi giştî birêvebirina mal evana herdî bi hev re vê malê birêva dibin. Ne tenê wela jin a mal û kar û nizanim bi giştî tiştên aîdî mal jin bi giştî ew bike û zilam jî şte serweriya xwe û hakimiyeta xwe li ser mal bike. Ev mefhûm û zihniyetekî bi vî rengî hate şikênandin di hundirî vê şoreşê de. Yanî em dikarin bibêjin derbasî mal bû, derbasî yanî pergala demokratîzekirinê ye. Yanî bi çi rengî em bikaribin malbatan demokratîk bikin, em bikaribin saziyên xwe demokratîk bikin. Ev ji xwe bi giştî pergala katî pêşxistin û pergala katî pêşkêşkirin hedef û armancê xwe ew e ku em pergala netewa demokratîk bikaribin jiyanî bikin, bikaribin bi rastî bi vî rengî pêk bînin. Yanî me çawa got, me got meselen heta ku jin azad nebe civak azad nabe, heta ku civak azad nebin netew azad nabin. Yanî bi giştî Ji azadiya jin de em e dest pê bikin ji pirsgirêka xwe yê bingehîn û stratejîk ku her tim wekû koletî, wekû desthilatdarî li ser hatî ferzkirine. Fe ji bo vê yekê ji vê de hate destpêkirin. Li ser mefhûm û vî mebdeî ev tekoşîna hate mezinkirin. Yanî ji pirsgirêka jin de dest pê kirin. Ji pirsgirêka Civakan da dest pê kirin. Gotin ji te êdî em koletî qebûl nakin, em zilmê qebûl nakin, em bindestî qebûl nakin, em ê tekoşîn bikin ji bo ku em bikaribin bi giştî gerdûnê em azad bikin, ne tenê xwe azad bikin. Ev ya niha em dibînin yanî bandorekî xwe yê bingehîn li ser civakan, li ser jinan, li ser bi taybet li her derê Di pêkanîna wê de ev encama hate dîtin ku bi rastî jî di pêkanîna wê de bi rastî jî em bi ser ketine û tekez wê tekoşîn werê kirine, ev tekoşîna wê werê bilind kirine ku em bikaribin bi rastî jî tevahî mefhûm û zihniyetên desthilatdarî, zayendperestî, baviksalarî, mêrsalarî bi giştî ku em bikaribin bişkênin, tekez wê heta dawî ev tekoşîna werê mezinkirin û berdewam kirine.